Hêzên Komandos yên girêdayî Meclisa Leşkerî ya Tebqayê ango girêdayî Qesedê derheqê pisporî û rêbazên şer ên pêşketî perwerdeyan dibînin. Ev perwerde ji bo pêkanîna erkên xwe ne, bi taybet yên parastina mafê rewa yê hemû pêkhateyên Sûriyê û him jî parastina destkeftiyên şehîd, şervan û gel têne dîtin.